hûn dizanin demeke li Rojavayê Kurdistanê rêveberiya Xweser biryar daye reşnivîsa peymana civakî jê re dêjin el aqdil îctimai bixe gişt pirsiyê referandumê berî ji bo ku bê qebûlkirin bê pejirandin yan jî neyê qebûlkirin em nizanin. Li gorî lehevkirina di navbera NKSê Encûmena Kurdî û PNK de pêwîst bû ew peyman bi awayekî hevbeş di navbera her du aliyan da yani her du aliyan li ser lehev bikirina piştre derbasî gişt pirsiyê biba yan jî bihatiba serrastkirin lê piştî rawestandina diyaloga di navbera her du aliyan da êdî partiyên Rêveberiya Xweser biryar dan bi tena xwe reşnivîsê amade bikin û NKSê jî wê reşnivîsê boykot dike yani beşdar nabe qebûl nake yan jî dibêje ji bo min ne gelekî înteresant e. Ez ê behsa wê bikim. Komîteya amadekirina reşnivîsa peymana civakiya Rêveberiya Xweser ji nûnerên pêk hate û partiyên siyasî, kesayetî û civaka sivîl û yasa nasan pêk tê weke li hemû derê yani destûr ew alî ava dikin. Yani di civakê de kî beşdar dibe pêkhateyên civakê jinin, xortin, xwendevanin, yasa nasin, civaka sivîl ew li hemû derê pisporin, rewşenbîrin, kesên normalin, cotkarin evin yên ku destûrê amade dikin. Roja 12 Şibata 2022 yani meha derbasbûyî reşnivîsa peymana civakî bi tevahî êdî hatibû amadekirin. Li gorî ragihandina hevseroketiya Rêveberiya Xweser mekanîzma karê hemû saziyên Rêveberiya Xweser di nava wê peymanê de cih digire. Yani ew peyman êdî kar û barê Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûrî li gora wê peymana civakî tê birêvebirin. Biryara Rêveberiya Xweser a reşnivîsê di vê meha adarê de êdî wê bixe gişt pirsiyê bixe referandumê. Piştî gişt pirsiyê êdî Encûmena Giştî ya Rêveberiya Xweser wê reşnivîsê bipejirîne û wê êdî kar li gora naveroka wê reşnivîsê êdî wê bibe biryar êdî reşnivîs namîne ne miswede ye êdî dibe biryar dibe weke yasayekê weke destûrekê êdî Rojavayê Kurdistanê jî Rêveberiya Xweser li gora maddeyên wê destûrê wê kar bike. Yasir El Silêman cîgerê hevseroketiya Encûmena Giştî ya Rêveberiya Xweser dibêje meha 12 sala 2021 Komîteya Berfereh a amadekirina reşnivîsa projeya peymana civakî hatibû damezrandin wê demê û komîteyeke berfereh bû ji 158 endaman ew komîte pêk dihat ji nava wan yani ji nava 158 kesan komîteyeke biçûk hatibû avakirin ew jî ji sî kesî pêk dihat ji nava wê komîteya berfereh hatibûne hilbijartin ew kes. Her du komîte hem a berfereh hem jî a biçûk nûnerên pêkhateyên Rêveberiya Xweser, Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Rojhilatê Sûriyê di nav da cih digirin ku pêkhateya ne pêkhateyan êdî kesên sereke Kurdin, Erebin, Suryanin, Çerkezin, Ermenin, Çeçenin her çi qas Çerkez, Ermen, Çeçen kêmin lê dîsa nûnerên wan jî di nava wê komîteya berfereh û komîteya biçûk de cih digirin. Peymana civakî ji van beşan pêk tê. Dîbaca wê prensîbên bingehîn yên reşnivîsê, meseleyên maf, azadî, sîstema dadmendiya civakî, di nav da her wiha mafên jinan, mafên ciwanan, hemû mafên ku pêwîst e ji bo civakê di nava wan komîteya de cih digirin. Ji 95 maddeyan pêk tê têda awa û sîstema birêvebirina Bakurê Rojhilatê Sûrî ku Rojavayê Kurdistanê di nav da ye diyar dibe. Struktûra dezgehên wê yani dezgehên Rêveberiya Xweser dezgehên mekanîzmaya rêkxistina civakî nav dane her wiha hilbijartin nerîna wê li pêkhateyan pêşa roja Sûriyê çawa Rêveberiya Xweser li pêşa roja Sûriyê temaşe dike prensîbên yan jî karê partiyan, destûra partiyan, karê rêkxistinên siyasî, zimanên ku wê tê bên bikar anîn, nerîna wê li jinê, berevanî, çand, rewşenbîrî, jîngeh, aborî, perwerde, xwandin, çavdêrî
مکانیزم چارەسەری یعنی هەموو مادەیەن سەرەکە یەن وێ ڕەشنویسا پەیمانە جڤاکیە ڕێڤەبەریە خۆسەرن ئەو پەیمان وەکە دەستورێکی ئەمە دەستپێکە دەژی گوت ji bo rêxistinkirinê karê rêveberiya xweser yanî rêveberiya xweser li gora wê destûrê kar dike ji aliyên siyasî aborî û civakî ve her wiha amadekariyek ji bo nivîsandina destûreke yekbûyî ji bo hemû Sûrê jî wê bike ev gava duyem ya ku tê avêtin sala 2014 rêveberiya xweser li her sê herêmên Cizîrê Kobanê û Efrînê peymana civakî راگەهاندبوو لێ نەها وێ پەیمانێ تەنێ ji bo navçeyên rêveberiya xweser wê bimeş yanî kar li gora wê werekirin ji ber ku hûn zanin Efrîn ji aliyê Tirkiye û çekdaran ve hatiye dagirkirin ji ber wê yekê ev peymana civakî ku rêveberiya xweser amade dike li Efrînê pêk nayê ji ber ku Efrîn nedibin kontrola rêveberiya xweser de ye ev bû kurtî naveroka wê reşnivîsa ku rêveberiya xweser amade dike piştî giştpirsiyê piştî referandumê eger deng li ser were dayîn herkes qebûl bike edî wê bibe destûrek ji bo Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûrî.